أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستعيذ بالله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ئیرۆ ئەمە ئینشەڵا پێ دەوام پێ دەرزا خۆیا 80 دەوام کن دەرزامە یا بەری مەگوتە حکوما ئیسلامی چییە علامەتی ئیسلامی چنە چما وڵقاسی ئۆنەملیە و مهمەش بۆ نا ئینسانکی حکوما ئیسلامی بدە ئینسانکی یە نەدە ئینسانکی ئینشەڵا ئەمێ ڤر دەرزامە ئیرۆ ئەمێ بێژن ئەمێ سەر حکوما قەومێ حکوما میلەت حکوما قەومکی چییە و یەک چلو کارێ مەسە بێژ ئەv قەوم یا قەوما مسلمانایە یان قەوما کافرایە. مەیزن دەرزامە یا بەری مەگوتە جاکی حقیقی ئیسلام هەیە حقیقی ئیسلام. ئەو وەختی ئینسانێک ئیمان بکێ و الله تەسلیم بێ الله را عیبادەتێ بکێ بێ شرک. خۆ تاغوتا ئیجتناب بکێ خۆ تاغوتا دوور بکێ تاغوتا رەد و ئینکار بکێ و ئینسانێ مشریک ئیتیقاد بکێ ئەو ناکێ مشریکن ئیگو شرک بکن و ناکێ تەکفیر بکێ. ئینسان با تشتا بکێ ئینشەڵڵا ڕۆژا قیامەتێ ئەوێ کەوێ جەنەتێ ئینشەڵڵا. بەرە مەگوتە حکمی ئیسلام هەیە حکمی ئیسلام مەگوتە ئینسانن هەنە مەسەلە ڤێگە ئەز ڤرم مەجبورە زانبم قارشێمە ئەو ئینسانێ هەمبەرێ مە ئەز حکما ئیسلامی بدمەوی ئینسانی یان حکما کافر بدمەوی ئینسانێ. ما دەرزا خۆیا بەری زاتان گوت چما ئەڤ القاسی ئەو نەمنیە یعنی چما القاسی مهمە. مەگوتە ئینسان وەختێ رابێ و ئەز توازمە حکما ئیسلامی بدمە هەنەکە سێ ڕێ هەنە لە یەک حکما ئیسلامی بدێ ئینسانکێ. یەک مەگوتە پێشی یەقین ئینسان مەسەلا وی ناس دکێ. مەسە ڤێگا ئەم دۆستێ هەڤن ئەم هەڤالێ هەڤن ئەم ڤێگا چەند ساڵە هەڤدوو ناس دکن ئەز عەقیداتە زانم ئەز فکرێتە زانم ئەم ئەز فکرێتە زانم ئەز زانم ئەسەتم مسلمانێ. تمام. ولو کارێ حکما ئیسلام بدێ ئینسانکێ. ددۆ مەسە ئینسانک ونوی ناس ناکن و چونە دەرڤە ئینسانک هات ونوی ناس ناکن. بایرە یەک چ دیقەت بکێ مەجبور یەک علامەتا دیقەت بکێ. چونکە علامەتێ ئیسلامی هەنە. وەختێ علامەتن ئێ ئیسلامی ویرە هەبن ئەو ئینسانش بۆ نامە مسلمانە ئەم حکما ئیسلامی ددنێ. علامەتێ ئیسلامی مەگوتە لاکن ئیرۆ چ علامەتێ ئیسلامی بێ سبە نەمە علامەتێ ئیسلامیە. یان دوه چنە علامەتا ئیسلامی بوو ئیرۆ مەسەلە کارێ علامەتا ئیسلامی بێ. علامەتا ئیسلامی مەگوت تشتک علامەتکە گو تەک ئینسانی مکمین بکێ تەک ئینسانی مسلمان بکێ. ئینسانکی مشرک وێ ناکێ نەکێ وێ ناکێ نەبێژێ. علامەت تەک ئینسانکی مسلمان مکمین بکێ. یعنی گو یەک وێ ببینێ بێژێ ها ئەv ناکێ ئیشتە مؤمنە ها ئەv ناکێ مسلمانە چون ئینسانی مشرک وا ناکێ ناکن. مەگوتە حتا شەهادەت یعنی کەلیمە شەهادەتێک بێنێ و مێژ ئەv ئیرۆ نەمە علامەتی ئیسلامینە چونکە مشرک ژی مێژ دکن مشرک ژی شەهادەتی تێنن. زاتا مەگوتە ئەهلی سوننەت وەلجەماعەت ئینسانە حکم وەختێ دێ ئینسانکێ li gora dîtinê dê însankê. Çima? Çünkü ehl-i sünne vel cema em wilo yeqîn dikin zahir çi xuya bike li gora dîtinê însan tek karê wê hukm bike. Çünkü em qelbê însana nizanin. Ya sisiye çi ye? Mesela hûn derketine derve hinek hat hûn wî ne nas dikin ne alametê îslamê wî re hene xuya nakin wî çaxê em çi dikin? Em tebeyyun dikin. Temam? Tebiîyet. Ew çi ye? Mesela ew însanek em dimêzin dê bavî û kîna em dê bavî belkî nas bikin. Dê bavî muvahîd bin em bêjin ew jî muvahîd e. Em wilo hukum didinê. Mesela dê bavî jî nas nakin. Serokê wî kî ye? Yanî emîrê wî kî ye? Mezinê wî kî ye? Ev pey kî de diçê? Temam. Em ê wî nakin mêzinin. Hukma emrê wî çi bê, hukma wî jî ew e. Em wê jî nizanin, em dimêzênin ji kîjan memleketî tê. Darul Îslam yan Darul Kufr tê. Ku însanek Darul Kufr werê, em jî hukma kafir didinê. Ku Darul Îslam werê ku dê şerîata Rabbê me heye, wir qanûnê Îslamê hene, yanî dewletê xîlafet hebê, em peyre karine hukma Îslamê bidinê de. Meyzinin, însanek werê vêga bêje yaw me eleqa we ketiye, hûn çima ser van mesela diştexilin? Ema xema te ye çi kî kîjan musliman e kîjan kafir e? Ma gula te ketiye ma hûn çima dixwazin zalim kî musliman e kî kafir e yan hukma vî qewmî çi ye? Çima? Me Allah Quran de dibêje Efenec'alul mu'minîne kel mucrimîn Hûn însanê mukmîn û mucrîm hûn dixine weke hev. Ma lekum keyfe tehkumûn Hûn çilo hûn hukum didin, hûn çilo qerara didin. Însanik ê ku nizanibê ew însanê pêşiya wî mucrîm e yê musliman e kafir e. Ku wê nakê nizanibê ew însan nikarê riza Xwedê qizinç bike. Hîç nikarê. Çima? Çunkî Allah emir dê qarşê muslimankî hemberkî musliman Fıkıh hemû elame hemû meseleyê me ê fıkıh degîşt bi noqtê însanek musliman bê. Hereketê me, iştixaliya me hemû tişt degîşt dibê. Em wextê ew însan muşrîk û kafir bê dings hereketê me qarşî wî ew jî degîşt dibin. Em nema karine wek em ji bona muslimankî wî re hereketa bikin em ji bona wî bikin. Bewlo mecbûr em însan zanibin hukma îslamê em ê dine we. Yan hukma kafira me dine wa. Ev ji bona me önemli ye. Ha çi qelbê wî de ye Allah wê nakê zanê. Ema em vê dinyayê mecbûr em hukum kê bidinê. Mecbûr em zanibin ya musliman ya kafir. Tamam. Meyzinin derza me ya berî zaten min gota hedîsik min were xwend Usame ibn Zeyd. Peygamberê me aleyhi salatu vesselam Usame ibn Zeyd dişiyênê harb cîhadê. Ew musliman wextê dikevine wê cîhadê harbê musliman wextê qizinç dikin muşrîk winda dikin. Muşrîk baz didin. Osama îbn Zeyd dibînê zilamik baz dide. Pey wî de diçe. Osama îbn Zeyd wextê wî zilamî zemt dike, wî tavê ji erdê. Ew zilam Osama îbn Zeyd dimeyzêne û dibêje La îlahe îllallah. Osama îbn Zeyd piştre tê dîsa wî dikuje. Wextê ev herpe re xilas dibe, divegerine Medîne cem Peygamberê me aleyhisselatu vesselam. Têne cem Peygamber dibêjine ya Resulallah, Usame îbn Zeyd wilo kir. Zilam gote la îlahe îllallah, berê Usame wî kuşt. Berê Peygamberê me dibake Usame îbn Zeyd û dibêje Usame îbn Zeyd eqeteltehu ba'de en qale la îlahe îllallah? Ey Usame tu wî zilamî kuşt piştî gote la îlahe îllallah? Wî jî gote Ya Resûlallah min wî kuşt çunkî ew ji tirsa gote La îlahe îllallah. Wî yeqîn nedikir. Peygamberê me dîsa dibêje, Eqeteltehu ba'de en qale la îlahe îllallah? Ey Usame tu zilamkî kuşt piştî gote La îlahe îllallah? Ew jî dibêje Ya Resûlallah min wî kuşt çunkî wî ji tirsa gote La îlahe îllallah. Wî yeqîn nedikir. Peygamberê me vê cewabê dide, dibêje, Êdî qelbê wî vekirtibana û meyzandibana rastî diştexiliyan derewa dike. Ey Usame roja qiyametê ev zilam were pêşiya te bê la îlahe îllallah ew ê çi bê wî halê te. Tamam. Însan vêga tên û dibêjine me havê hedîsê tênin dibêjine ha hûn dibînin Usame îbn Zeyd zilamkî kuşt piştî gote la îlahe îllallah hûn nizane qelbê însan de çaye. Wextê însanek bêje la îlahe îllallah hûn nikane bêjine kafir e yen hûn wî bikujin çunkî em qelbê wî nizanin. Mecbûr em Elameta Muslimanî wî re bikin. Çimkî Usame îbnî Zeyd vir xeta kir, nelo? Heta Usame îbnî Zeyd dibêje, Xwezî ez vêga bûbane Musliman û hemû gunehê min hatibine efû. Yani wulqasî çimkî pêgamberê me vênakê tekrar kir. Însan îşte tên dibêjine me vêga, îşte me ha ev delîl e û nikarine Însana qelbê wan mêz wextê însanê bijî la îlahe îllallah ha ew nakê Musliman in. Vê nakê dibêjine me. Em jî em dibêjin însanek wextê tişkî qiyas bike pevra wextê rabê qiyas bike mecbûr mêzêne ev tişt weke hev bin ne weke hev bin. Û nikane tişta qiyas bikin ku ne weke hev bin. Mêzin em ê vêga mêzin înşallah. Însanê Mekke ê muşrîk Wextê Peygamberê me aleyhîsselatu wesselam hat gote La îlahe îllallah, muşrikê Mekke çi digotin? Muhammed dixwaze hemû heykelê me, hemû xwedayê me bixê xwedakî tenê. Wilo digotin. Çunkî fehm dikirin la ilahe illallah çi ye. Wextê peygamberê me dikete cihê Kabe û digote la ilahe illallah tuf la ilahe illallah tuflihu bêjne la ilahe illallah û xwe xilas bikin. Însanê muşrik tilêkê xwe dixistine guhê xwe de. Nedixwastin his bikin. Însanê muşrik digotine Muhammed hatiye dînê me xera bike. Muşrik dihatin digotine Muhammed qarşê dînê bavê me derdikeve. Însanê Mekke dihatin digotine Muhammed peygamber e, ev çi peygamber e? Qebûl nedikirtin. Însanê muşrikê Mekke digotine qewma xwe ey însanê Mekke derkevin û dînê xwe mudafa bikin. Wilo digotin. Allah Kur'anê dibêje Innehum kanu iza qila lehum la ilahe illallah yestekbirun. Wextê tu bêjî wa la ilahe illallah dê bînê çila însan kibirlî dibin. Kibira wa ra dibê, bêvla wa ra dibê, serê wa ra dibê. Ha ha. Însanê muşrikê Mekke wextê digotine la ilahe illallah yen wextê vê kelîmê his dikirtin zanîbûn mana vê çi ye. Zanîbûn peygamber vê nake wextê vê nake bêjê dixwaze hemû tağûta xera ke û tek dînê îslamê bêne ca. Bewno karine vê mêze wextê însanek sehabek wextê muşrik dibû musliman hemen hereketê wî degiştibû. Xwe ji muşrika dûr kir, tağûta dûr kirtin. Çima wilo dikirtin? Çimkî zanîbûn maneya la ilahe illallah çi ye. We nake vê zanîbû. Tamam. Ser la ilahe illallah zaten însana îşkence dikirtin, însana ji memleketê wa derxistin, peygamberê me xistine derewcî, gotine cin ketine peygamberê me de, hezar tişt gotin. Çima? Çunkî la ilahe illallah digot. Muşrika vê nakê fehm dikirtin, tamam. Heta ayet heye Allah dibêje wextê însanê ê ku Allah yeqîn nake û roja qiyametê yeqîn nakin, di bakê we la ilahe illallah nefreta qelbê wa de û dilê wa dixelê. Yani wû qasî însanê musliman nefret kirin însanê Mekke. Tamam. Vêca me mêzenin. Însanê îro ê ku dibêjine la ilahe illallah ew jî weke însanê berî vêgana. Îro însan radibin parlamento vedikin, dikevine parlamento ew zan dibêjine la ilahe illallah. Îro însan tên fabrîqê bîrayê vedikin, dibêjine elhamdulillah me fabrîqê bîra vekirdin. Payre dişê dibêje la ilahe illallah. Ne wilo ye. Wilo ye. Însan dirabin diçine ber qebra Ji wa qebrê însanê mirî alîkarî dixwazin, tişta dixwazin ku ev tişt tek destê Rebbê me de ye. Dibêjine La îlahe îllallah. Însan radibin cihê zinayê vedikin, belkî qurbanî jî digurên dibêjine Bismillah Allahu Ekber me cih kedî vekirt. Ew însan peyra wê çê mija cumayê bêje La îlahe îllallah. Dînê îslamê de zina heram e, tu 40 sal bê, 50 sal bê, 18 sal bê. Ama şerîata va kafira de ya va muşrika de çi ye? Însan wextê dibê 18 sal tu karî herî zina bikê. Ne yesaq e. Heta dewlet vêrgî jî distêne. Ne wile? Wile. Qewma mêze, qewma muşrikê Meke mêze û ê vêga mêzine. Tamam. Însan îro naçine cem şêxê xwe, mezinê xwe, îşte dibêjine tu ez teslîmî te me, ez teslîmî hemû tişte me, tu çi bêjî min ez pay te de têm. Yanî Dibêjine em tobe dikin, em dixwazine cem te tobe bikin. Çimkî toba me nake Xwedê, em e digihê te. Wilo dibêjin. Wilo nabêjin, ê dibêjin. Ew zan pay re diçê nabêjê la ilahe illallah, dibêjê la ilahe illallah. Însan ê ku diçê sêhr dikê, miska dikê, nabêjê la ilahe illallah, dibêjê la ilahe illallah. Însan ê ku diçê qanûna derdikê qarşê Rebbê me, derdikevê televîzyonê, diçê mêja cumayê dikê, dibêjê la ilahe illallah. Tamam. Ha ha. Gowilo bê nexwe ferq heye û nikane însanê qewma Mekke û însanê vêga pevre qiyas bikin. Yani havir alametê la ilahe illallah ne weke hevin. Meyzinin. Wextê Usame ibn Zeyd digota la ilahe illallah ew însanê digotine la ilahe illallah zanîbûn çi ye. Însanê îro muşrik in bêjine la ilahe illallah lakin mana wê nizanin. Dibêjine la ilahe illallah diçin şirk dikin, diçine kufr dikin, şirk dikin û pere tên dibêjine la ilahe illallah. Însan faîz derdixê dibêjine faîz bere were helal û xweş bê. Ew zilam diçê pere dibêje la ilahe illallah. Ev nema elameta îslamê ye. Ha ha. Hûn vê cefam dikin wextê Usame ibn Zeyd wî zilamî kuşt. Çimkî tek însankî musliman berî vîga zemanê peygamber digotina la ilahe illallah. Însanê muşrik wî çaxê peygamberê me de hîç nedigota la ilahe illallah. Hîç vê xebera la ilahe illallah nedixiste devê xwe de. Tek ê ku digotina la ilahe illallah musliman bûn. Tek musliman vê kelîmeyê digotin. Bewlo ev kelîme elameta îslamê bû. Ama îro Tek însanê musliman nabêjin la ilahe illallah. Însanê muşrik jî dibêjin la ilahe illallah. Însanê komûnîst dibêje la ilahe illallah. Însanê hemû dibêjin la ilahe illallah. Ha ha nixwe îro êgo bêje la ilahe illallah ne weke çaxê berê viga êgo bêjine la ilahe illallah. Meza Allah Kur'an'da dibêje ya eyyuhellezine amenu. Îza darib îza darabtum fî sebîlîllahî fetebeyyenu. Ey ku hûn îman dikin. Wextê hûn ser rêya Xwedê derkevin, tamam, wextê hûn fî sebîlîllah derkevin, fetebeyyenu. Li kolin bikin, araştırma bikin, bipirsin. Tamam, Allah vê nakê dibêje. Wela tequlu limen elqa ileykum selama lestu mu'minan. Wextê hinek derkevê ber we û selam bidê we, silava bidê we, bêje selamu aleykum yanî nebêjne tu ne mukmîn î. Ayet ev e. Tamam. Tebtegûne aradel heyatî dunya fe indallahi meganîmu kethîra. Win dixwazine zînet û malê heyatê dinyayê, lakin cem Allah malê û zînetê hê xweştir hene. Allah vê nakê dibêje. Dewam Allah çi dibêje? Kezalike kuntum min qablu femennallahu aleykum. Ha ev wile çunkî win berî vêga win jî ji wa bûn. Pey re rehmeta Xwedê hat we ji wa dûr kir. Fetebeyyenu li kolin bikin, bipirsin, araştırma bikin. Ha ha ev e tamam. Ayet ev e. Vêga însan tên dibêjine me hevaya delîl ayet Allah dibêje wextê însanê derkevê ber we û bêje selamu aleykum û nikane bêje hûn ne mukmîn in. Ayetê rû yaskî neno. Rast e. Wextê hinak derkev bêje ez musliman im û nikane bêje tu ne mukmîn î. Ema Allah dibêje nebêjine wî tu mukmîn î. Çi dibêje? Nebêje temam tu ne mukmîn î û nebêje ema temam tu musliman î nexwe. Fetebeyyenu li kolin bikin, bipirsin, eqîda wî bipirse, meyzine fikrê wî çi ye, pey re hukum bide. Temam nebêje kafir ema nebêje wî tu musliman î jî, tu nikarî wilo bêjê. Gelek tu meyzênê li kolin, mecbûr tu araştirme bikê, mecbûr tu bipirsê, eqîda wî meyzênê çi bê, pey re dikarî hukum bidê. Temam meyzênin zaten ev ayet sebebe nuzûl. Muslim û Musned ser zilamkê hatiye. Miqdad îbn Eswed zilamik bû derket. Ew û çende dî bûn. Derdiketin. Ketine nava deverkê de çolekê zilamik wir hebû. Ew zilam meh û berxikê wî wî re bûn. Ew zilam Wextê wa sehabe dît, Miqdad ibn Eswed got wa Esselamu aleykum we rahmetullah. Wilo got. Miqdad ibn Eswed wextê vê nakê hes dike, diçe wî zilamî dikuje. Bêje ev zilam wilo derewa dikir, îmana xwe dihiland, henekê xwe me dikir. Yani dem wî nekujin digot Esselamu aleykum, dixwast xwe bixe Musliman. Diçe wî dikuje. Ber wextê tê cem peygamber îşte ev ayet tê. Wextê hinek rabin bêjne selamu aleykum nebêjne wa hûn ne mukmîn in. Tamam. Zaten ka meyzinin. Allah Kur'an de vir çi yaz kê? Tebtegûne aradel heyatî dunya. Allah zaten vê ayete dibêjê ew însan çima wî nakê kuşt. Çima? Çunkî zînetê dinya heyatê dixwestin. Çima ew meh û berxikê wî re bûn. Çunkî wî kuşt diraşte wa meh û berxikê wa. Tamam. Allah vir dibêje nê ew wî kuşt tabî çep kir. Ew ne rast bû. Miqdad ibn Eswed wir xeta kir. Ne rast bû. Nikarîbû bikuje. Çima? Çunkî însanê muşrikê Mekke wextê silav dan hev nedigotin Selamu aleykum we rahmetullah. Çilo digotin êvara te bixêr, roja te bixêr, şev baş. Tiştê wilo digotin tamam. Ama dînê me İslamê peyre hat gote Selamu aleykum we rahmetullah berekatuh. Ev silav tek ya Muslimana bû. Ha has însanek ê ku silav ke wilo bide zaten Musliman alameta İslamê bû însanê muşrik wilo silav nedidan. Tamam. Yani Miqdad ibn Eswed wir xeta kir. Nikarîbû wî zan bikuje. Tamam ama zaten viryaskê vir niyeta wa hayat malê hayatê dinyayê bûn. Ama Allah çi dibêje fetebeyyenu. Nebêjne însan muşrik, nebêjne kafir, ama nebêjne wa mukmîn jî. Çun însan dibêjne û nikane bêjne wa kafir. Ê em jî dibêjne û nikane bêjne wa mukmîn yanî vir jî wilo yas nake bêjne wa temam hûn mukmîn in. Gelek hûn rabin û bêjne wa fetebeyyenu. Tamam ka meyzin em ê ştexilin, em ê pirsin, em ê meyzinin eqîda we çi ye? Ha wilo. Tamam. Meyzinin. Allah Kur'anê de ha û ev meyzin ev sünnet e û ev dînê me İslam e mecbûr em eqîda insana bipirsin. Meyzin Allah Kur'an de ayet kedî de dibêje ya eyyuhellezîne amenu îza caekumul mu'minatu muhacirati femtehinuhunne ey ê ku hûn îman dikin wextê pîrekê mukmîn werne cem we ê ku hîcret bikin werne cem we wa îmtihan bikin wa îmtihan bikin tamam Allahu a'lemu bi imanihinne. Allah imana we zaten zane. Fe in alimtumuhunne mu'minatin fela terci'uhunne ilel kuffara. Wextê hûn peyre wa zanibin wa îmtihan kirtin, hûn derxin ew mukmîn in, wa nema bişîne cem wa kafiran. Mesele çi ye? Mesele ev e. Çaxê peygamberê me Medîne ye, însan ji Mekke têne Medîne hîcret dikin, pîrek tên. Wir şüphe dikeve însana. Xeberek tê gotin. Pîrekê ê ku ji Mekke têne Medîne, çunku zilamê xwe wir nefret dikin. Çunkî kêfa wan nema Mekke re tê, çunkî aşiq Muslimankî bûn, çaxê berê vîga hiş Muslimankî dikirtin û ber wilo hîcret dikin. Ev şubhe hat mezin, ev şubhe hat ev ayetê. Allah dibêje însanê ku werin, pîrekê ku werin wa îmtihan bikin. Eqîda wa bipirsin, nêta wa bipirsin. Hemû tefsîr, kitabê me ê tefsîr vê nake dibêjin. Îbn Abbas dibêje îmtihan sê çeşîd pêgamber wa îmtihan dikir. Sê çeşîd îmtihan pêgamber wa însanan re dikir. Tamam. Pêgamberê me pêşî diraşta wa pîreka digota sûnd bixwin. Sûnd bixwin ser Allah û ne ji bona zilam û ne ji bona mal yan hûn çimkî zilamê xwe nefret kirine hûn hiş zilam kê dikin hûn hatine vir. Sûnd bixwin hûn cem hûn ji bona Allah û peygamberî hûn hatine vir. Dihişt sûnd bixwe wa îmtihan dikir. Îbn Abbas bêjê ya di dua îmtihana got kirdin peygamberê me digot ewa şehadetê tekrar bikin û Pirs wa dikirdin ser eqîdê, ser tewhîdê. Peygamberê me tişta dipirsa ser tewhîdê. Te zanibe heqetan ev mukmîn in yan ev bazdan hatine. Ev nêta ve ne îslam e. Îmtihana siya çi bû? Peygamberê me ji wa pîreka beyat stand. Peygamberê me beyat stand. Got te temam hûn hatine vir nexwe beyat bidin min sûnd bixwin hûn ê yek hûn qarşî Allah şirk nakin. Dido. Win zina nakin, sisê. Win zarokê xwe nakujin, çar. Win îftira û xîbetê nakin, pênc. Win nadizin û şeş. Win qarşî pêgamber dernakevin. Ava, tamam. Meyzenin, însanê ku Mekke Medîne bê, cakê çibûr zanê ew rêya Mekke û Medîne çiqasî dûr e. Mekke û Medîne belkî neqeba 400 û 500 kîlometre dûr e. Yanî tu pê erebê herê, tu neqeba 5 saeta tu Mekke digihî Medîne. Însanê berê vêga pê piya 18 roja hîcret kirdin pêgamber. Me ew pîrek 18 roja pêlinga dihatin. Wê rê de eşkiya hebûn, diz hebûn, însanê pîs hebûn, însanê xerab hebûn, însan ew muşrikê Mekke pay wa de bûn, wa zam kin, wa îşkence kin. Vê hemû rê dikin, terk dikin. Û peygamberê me we dîsa îmtihan dike. Nabêje a wil qasî hatin xem nake dê çi îmtihan kê lo ev go ev ne musliman ma kî musliman e go ev ne îman îmana ve nebê ma ser çi hatine ma însanek ji bo na çi ew wil qa vê rêyê kê. Peygamberê me qebûl nake. Îmana wa dipirsê. Eqîda wa însana dipirsê. Çima? Çunkî şubhek hetiye wir. Şubhek hatiye mecbûrek zanibê. Ev şûpe rast e ya ne rast e? Peygamberê me jî tê wa nake dipirsê. Mêzenin ev îslam e. Ev îslam e çilo Quran de yazkê fetebeyyenu peygamberê me vê çikê kirtiye ve hemû çita kirtiye ev dînê îslamê ye. Ev însan nikane bêjin ev elametê xaricî ye, xewaric ê ku wilo bêjin eqîda însana Araştırma bikin, likolin bikin, ev xaricî ne. Bere Xwedê bitirsin însanê ku li bêjin. Ev suneta peygamberê me ne aleyhissalatu vesselam. Ev ji dînê me ê îslamê tê. Meyzênin eynî eynî hereket em cem selef cem selef salihîn û tabiîn jî dibên vê nakin. Tamam. Meyzên Îmam Ebu Hanîfe nelo Îmam Ebu Hanîfe Kufe bû. Wextê ji Kufe diçê Mekke talebe İbn Abbas Ata İbni Ebi Ata İbni Ebi Rabah wira. Tamam. İmam Ebu Hanife diçe cemê. Ata İbni Ebi Rabah dibêje tu ji ku tê? İmam Ebu Hanife dibêje ez ji Iraqê têm. Tamam ez ji Kufe têm. Peyra Ata dibêje ha nexwe tu ji wî memleketî tê ku dê însan dînê xwe parçe dikin. Tamam. Însan dînê xwe parçe dikin. Ew jî dibêje tu ji kîjan firqeyê? İmam Ebu Hanîfe rahat dibêje ez ne ji wa me ê ku sixêfa sehabe dikin. Ez ne ji wa me ê ku guneha dikin wa tekfîr bikim û ez ne ji wa me Û ez ji wan me ê ku qederê îman dikin. Ha ha pere Ata ibn Ebi Rabah dibêje temam nexwe tu bi xêr hatî. Çima ve hersêka? Wir çunkî fitne çêbûye. Wir rewafid hene, şîa hene sixêfa Ebu Bekir Omer dikin. Sixêfa wa dikin. İmam Ebu Hanîfe dibêje ez ne ji wan me ê ku sixêfa sehabe dikin. Ha wê grûpa pêşî xera dike. Dibêje ez ne ji wan me ê ku însanê ku gunah dikin tekfîr ser wa dikim. Xaricî çunkî wir hene ê ku gunaha dikin heram dikin dibêjine ew bûne kafir. Îmam Ebu Hanîfe dibêje ez ne ji wa me jî û dibêje ez ji qederê îman dikim, ez ne ji mutezîle me. Temam. Ha piştî vê nakî got, xwe çi kir? Xwe wa teberrî kir, xwe wa dûr kir. Payê re Ata ibn Ebi Rabah wanakê qebûl kir. Berî qebûl nedikir. Temam. Meyzinin. Mîsal kedî Tarîxul Bexdad Hafiz İbn Hacer vê nakê behs dike dibêje Kudame İbn Zaid zilamik hebû. Ew alim bû. Derza hedîs da însanan. Tamam. Ders da wan. Ew hîç derzê neda însana berî ku wa bipirsî eqîda wa însana çi ye. Mesela yê hinek dihatine wir dixwastine bielmin digote eqîda te çi ye? Ka bêje. Eqîda te çi ye pêşî wê bêje min fikrê te çi ye tu ji kîjan grûpê peyra zê dime te yê nadime te. Talebekî wî hebû Zuheyl. Zuheyl talebekî wî bû. Rokê hevalkê xwe re têne. Rokê hevalkê xwe re têne û diçê meclîsa wî alimê. Qudamê jî dibêje a ev kî ye? Dibêje ew hevalê min e dixwaze îlîm bielme. Dibêje ka eqîda te çi ye? Tu sunnî yan bid'ayê? Tu ji ehlê bid'ayê? Wextê vê nakê dipirsê Suheyl jî dibêje ey îmam ma çaxê berî me sehabe vê nakê wilo dikirtin însana eqîda wa dipirsîn ew jî dibêje ey Suheyl tu çi vêga dipirsê? Însanê berî vêga ma sixêfa Ebû Bekir û Umer dikirtin? Nedikirtin. Meyzinin fitneke nû hatiye berî vêga însan sixêfa Ebû Bekir û Umer nedikirtin. Ne hewceyê bû em va sorguwa bikin mesela eqîde. Ama îro fitne çêbûye mecbûr em bipirsin. Îro ez ê tişkê alimên me vî însanî ew ê çi pere cem grûba xwe Rajê vê hedîsa peygamber ew bêje wa însan e û qarşê dînê îslamê ew ê rajê qula mişkê. Çê nabê. Çi dikir? Eqîda însan e dipirsî. Berî nizanîbû ders neda wan. Beqiye îbn Welîd temam digota me însana me însana îmtihan dikir. Me tek soruka tenê dipirsî. Me vê dipirs. Me digota fikrê we ser Îmam Ewzaî çi ye? Fikrê we ser Îmam El-Ewzaî baş bê em we qebûl dikin, ne baş bê em zanin we grûpka ne rast in û çep in. Çima? Çimkî El-Ewzaî alimkî ehlê sunne bû. Temam hemû wî nefret kirdin. Însanê xaricî wî nefret kirdin, însanê şîî wî nefret kirdin, însanê ê mutezîle kî bêxem nake hemû wî nefret kirdin. Çimkî wî ya rast digot. Însan vica dihatin Digotine tu ji ser Îmam El-Ewzaî çi difikirî? Wextê ew însan digote ew ne baş e, zanîbûn ev ji firqaka, ji grûpka va bîd'ata ye. Wextê digote Îmam Ewzaî baş e, digotin temam nexwe ev jî weke fikrê Îmam Ewzaî ye. Mêzin mîsalê wilo zehf hene. Em vêga belkî karina çend derza ser ve nakê çêkin. Tarîxa Îslamê de tiştê wilo zehf hene. Kengî ema yek eqîda însankî bipirsê bîd'at e? Wextê însanek rabe mesela em vir cemaetke tewhîd in nelo. Em hemû vir belkî çend sala pev re mêş dikin. Ez vêga rabim bêjime mesela ey Muhammed eqîda te vêga çi ye? Tu çilo difikirê? Ez wî sorgu sual bikim ev nake bidata ev çê nabe. Çunke em vir pev re ne em ev cemaeta tewhîd e. Ê ku zaten têne vir belî ye fikrê me zane. Temam. Zilamek rokê diçe Îmam Buxarî dipirsê ey Îmam eqîda te çi ye? Îmam Buxarî jî dibêje Yek eqîda însankî bipirsê ew bid'at e. Ê tabî yek însankî weke Îmam Buxarî eqîdayê bipirsê ev bid'at e. Îmam Buxarî ê ku hedîs ji bona hedîs û sunet çûye dinyayê, dinyayê geraye di hedîsa bide hev. Însan wî terk kirine, însan wî avêtine ji wan memlekete, tê însankî wilo bipirsê eqîda te çi ye? Ê tabî ew bid'at e. Çimkî belî wî heyata xwe daye sunet û hedîsê. Mezinin îro însan tên. De mesela tekfîr nekin ser sê çar ê ailê xwe, eqrebay xwe, nebêjin ew muşrîk in, însan cane tiştê zaf ecayîb bêjin. Mesela însan tên dibêjine me ya Ayşe hedîsik heye. Ayşe rokê pêgamberê me dipirsê êvar ya Resulallah Allah tiştê ku qelbê me de dilê me de diçê Allah va tişta zanê? Pêgamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje erê. Allah va nake zanê. Bayra îşte peygamberê me pîreka xwe re dirazê. Însan tên dibêjine me ya subhanallah hemê pîreka peygamberê me vir şîr kirtiye ama peygamberê me wê tekfîr nekir. Tamam. Peygamberê me wê nake tekfîr nekir. Em jî dibêjine wa însana ey însan ey ê ku aqlê we fikrê we çûya. Allah îlk nîmeta ku însankî muşrik dirajê zaten aqil û fikir e. Aqlê însan e. Wilo însanê muşrik hep ka hes bikin wextê were biştexilin wilo delîlê wan nînin. Wextê diştexilin delîlê wan nînin û tiştê ku dibêjin wil qasî tiştê yani însankî dîn, însankî ê ku aqlê wî hebê tiştî wilo nabêje. Belkî hûn bêjin zarok av dîn av însan. Çimkî fikrê wî hiç nine, bêhiş in. Tiştê ku dibêjê delîlê ku tênê wiqasî bêhiş in kî hîç carna aqlê we narajê, hûn şaş dimênin. Ka bifikirin vêga hûn dibêjine peygamberê me aleyh selatu weselam pîreka wî şirk kirtiye, şirk kirtiye. Peygamberê me jî dibêje peyra pîreka xwe erê Ayşe Allah dilê me zanê û peyra wê pev re çine dîsa navayê tax razin. Ya însan mecbûr Xwedê bitirsê mêzenin peygamberê me aleyh selatu weselam çilo kare bêje Ayşe şirk kirtiye pîreka peygamberê me aleyh selatu weselam. Wextê ew mesela îfk hat, ew gotina Ayşe haşa ve kella zina kirtiye, ayetê wilqa sert hatine, Allah uslûbka wilqasî sert ştexiliye, kêm mabû dinya û ezmana wê şikestibane. Çunke ev îftiraka wilqa mezin avêtine pîreka peygamberê me. Tamam. Vir însan dibêjine pîreka peygamberê me şîr kirtiye. Ya ew însan mecbûr Xwedê bitirsê. De însan nerabê bêjê wî eqrebayê xwe yan wî ayla xwe muşrik Tên dibêjine pîreka peygamber jî şirk kirtiye ema peygamberî wî tekfîr nekirtiye. Tiştê wilo tên. Hakeza însan tên dibêjine me ya işte xocayê me de nebêje xocayê wî çep e tê û dibêje mesela ev mesela yek eqîda însan li koln bike bipirsê araştirme bike ev bîd'at e. Ya ev sunneta peygamberê me ye aleyhissalatu vesselam. Tek de nebêje xocayê min çep gotiye tên dibêjine ev bîd'at e ev ne rast e ev çep e. Însan mecbûr Xwedê bitirsê. Sibe yek ewê însan birê ewê çi ber Xwedê. Ber Allah cennet cehneme ye. Însan xeberkê bêjê roja qiyametê winê kevne agirê cehnemê belkî. Xeberek we got belkî Rebbê me bêjê win çi digotin? Ev sunneta peygamberê min bû, ev îslam bû, we digota ev bîdat e, ev çep e, de win tekfîr nekin, we tiştin digotin, we pîrekê peygamber xistine şirkê, ya mecbûr însan Xwedê bitirsê. Însan mecbûr Xwedê bitirsê. Însan radibe îro dibêje Ebû Bekir xeta kirtiye. Ömer karê xeta bike. Peygamberê me aleyhissalatu vesselam zelle kirtiye. Wî jî işte xeta kirtine. Yek karê werê însan tên dibêjine îro Adem aleyhisselam guneh kirtiye. Wî darî xwatiye. Însan tên dibêjine Yunus aleyhisselam teblî û daveta xwe terk kirtiye, berdaye û çûye guneh kirtiye. Însan tên dibêjine Musa pey nefsa xwe de çûye însankî kuştiye. Ema wextê însanek ra bêje xocayê te çep gotiye, Însan radibê û dinyayê xera dike. Ya mecbûr însan Xwedê bitirsê. Kî peygamberê te ye? Peygamberê te xocayê te şêxê te ye? Yan peygamberê te Muhammed Mustafa ye? Yan peygamberê te ê ku Quran de hatine gotin? Kî peygamberê te ye? Kî önderê te ye? Tu dibêjî ev nake xeta dikin ama şêxê me alime nikare xeta bikin. Xocayê min nikare xeta bike. Ew nikane xeta bikin. Ema peygamber ka ne xeta bikin. Ya walla hûn bêjine peyga xocayê we xeta kirine, xocayê we rezîl nabin, netirsin. Yek însan bêje xodayê xwe, yek dibê bêje xocayê xwe xeta kirtiye, yeqîn kin kes nabêje rezîl bûye, çiqa xocakî pîs e. Însan gerek bêje wextê çi çap ê çi çap e. Tiştê rast rast, tiştê çap çap. Tamam. Meyzenin. Alimik dibêje ev însan serva alimik heye serva însana dibêje huccet nasa yani Quran û sunnete û icma yani ji vê Quran sunnetê icma ku derdikeve ev nake hucceta. Yani ev dînê İslamê ha ev delîlê me ê dînê İslamê ne. Tamam. Bena û alim dibêje Hinek hene ha ştexaliya alim ne huccet e. Mesela vêga em diştexilîn xocayê min wilo gotiye. Xocayê te ne huccet e. Mecbûr xocayê te wê delîlê bêne. Huccet tek delîl e tamam. Quran sunet û icma ye û qiyas e. Tamam. Mecbûr însan ku bêje xocayê min wilo gotiye, xocayê te kî ye? Delîlê xocayê te çi ye? Ez karime xwe xocayê min wilo dibêje, xocayê te wilo dibêje. Em hîç nayne nuqtekê. Delîl önemli ye. Ev alim bêje însanik ê ku pê xocakî tenê yan pê wilo sê çar kitab min hebin mezin bûne ew însan huccetê hîç qebûl nakin. Yani însan hene grûpika Tek şêxkî wayekî tenê ye. Tek ev şêx heye. Kitabke wa tek sê çar kitabê wan e. Tamam. Kitabê wan e û tişkî dî his nakin, tişkî dî neçûn, tek tu çê wir û deverke dî nemeyzandiye. Ê tu were cem vî însanê pê Quran, tu bêjî sunnet, tu bêjî Quran wilo dibêjî, sunnet wilo dibêjî, me alimê ehlê sunnet wilo dibêjin, hezar alimê dî wilo dibêjin, însan vê nake qebûl nake. Çunki wilo mezin bûye. Ev alimê me zaten dibêjin ve wilo îro yek karê vê heqeten Wilo xuya jî dikin, wilo bi rastî ye jî. Mêzinin, vire sozma we me ser fetvakê, fetvake meşhûr e. Ev jî ser mesela yanî toplum, yanî qewmik. Yek karê bêje qewmik komple kafir e, yan qewmik musliman e. Mêzinin, meşhûr Mardin fetvası heye. Fetvaya Mêrdînê heye. Yanî fetvaya Mêrdînê. Ev fetvaya Mêrdînê Ji Îbn Teymiye hatiye gotin. Vir vê fetvayê de wilo tê xwe tê gotin. Dibêje. Ew cihê Mêrdînê ne darul kufra ne darul kufra tamam bê kuf bê kafira ya ne darul îslama bê eskerê muslimana. Ew der dareke devereke yanî memleketeke ku dê însanê musliman û kafir ketine nava hev de yanî pevre heyata xwe derbas dikin. Em hukma musliman ê ku musliman bê em hukma îslamê dine wa Ew îgo pê wa Tatar, qewmê Tatar de bê, em hukma kafir in wa. Ha ha. Ev fetwa ye. Tamam. Vêga mêzin wextê însanek alim kî fetwa bide fetwa ne Quran û sunnet e. Quran û sunnet zaten heta qiyamet ye. Fetvaya alim mecbûrek hep zanibê pêşî. Pê ew alim ji kîjan çaxî iştexiliye? Wa vaqiya ew waqiya wir Wextê ştexiliye ew memleket wir çilo bû, ew zeman çi hebû, hewir çi hebû, fitne çi bû, temam, şubhê wir çi bûn, mecbûrek vê nakê fehm bikê, de yek zanibê, de yek zanibê ev fetwa çima hatiye gotin. Û însan bixwazê qiyas pev re bikê, qiyas pev re bikê, de yek fehm bikê. Çunkî însan îro tên bijin ev fetvaya Mêrdînê, fetvaya Merdînê, Em jî wilo qebûl dikin bêjin. Em mesela dewletê taxût em dibêjine taxût û însanê meclîsê wê û ta û eskerê wa taxûta û polîsê wa em bêjine wa nake hukma kafir ema qewmê ê bin de em bêjine wa ew musliman in. Dibêjine işte mesela memleketê me weke Tirkî bê Iraq bê Sûrî bê kû dibê xem nake. Çünkü wir qewm pevre însanê musliman û kafir ketine qeba hev de em hukma îslamê didine wî hukma kafir didine wî. Wilo dibêjin. Tam bêjine polîs, esker, ê parlamento hemû kafir in. Tam ew dijminê me ne, ema qewm musliman e. Mezin işte ne wilo ya. Pêşî ez xwe bin me fehm kirdin wî çaxî ev fetwa çima hate gotin. İmam Zehebî kitaba xwe de dibêje wî çaxî ev Tatar hebûn, qewmê Tatar hebûn. Tamam ketine zaten Memleketê Îslamê de. Wextê têne Mêrdînê dixwazin Mêrdînê fetih bikin tamam. Wir Melîk Seîd heye. Wextê ew qewmê Tatar tê, ew ji dirajê zêrê xwe hemû ke û diçê ser qeleya Mêrdînê. Wê qeleya Mêrdînê salkê dimênin, salkê qewma ew Tatar nikarine wê qeleya Mêrdînê bistênin. Salkê wir dimênin nikarine bistênin. Tamam. Wir însan nexweş dikevin, însan dimirin, ew qiralê Melîk Seîd dimirê, kurê wî Muzaffer tê, tamam. İşte Barba zaf zor a. Wextê kurê Muzaffer tê pere, kurê Muzaffer tê mektûbik qewmê Tatar yaz dikine jê re. Dibêjine ey Muzaffer mêzne em jî nema dixwazin, em jî biqmiş bûne, em nema karin, yanî qeweta me çi, hûn jî nema karin. Em çarekê bibînin ev ê meselê hal bikin. Kurê wî qiralî tamam. Melek Muzaffer dibêje tamam em ê sulh, em ê anlaşmekê çêkin pevre. Em ê vê teslîmî wekin ema em Musliman heyata me emniyetê de ye. Xwîna me, malê me, canê me emniyetê de ye. Tamam. Em ê heyata xwe derbas kin. Tamam ev ber bikevê destê we ema em Musliman heyata xwe de em çi bikin em serbest in. Ew jî qebûl dikin qewmê Tatar. Vê nakê qebûl dikin. Peyre işte Musliman wirin û qewmê Tatar wirin. Ha fetva ev a. Fetva ev a. Tamam. İnsan îro mesela vê nakê fehm neke. İnsan vê nakê fehm neke wî çaxê çi bû, vî çaxê çi bû, insan ew hemû tiştî çap bike. Mêzinin ev yarışma haspa heye nelo. Çaxê peygamberê me Hesp wextê yarışma hespa dikirin pevre ev spor bû, haziriya cîhadê bû, sunnet bû. Îro çûne mesela cem xocakê gotine xoca hukma yarışma hespa çi ye? Wî jî gotiye helal e. Helal e yani karê bike. Tamam çima çünkü sunnet e wilo digot. Ew ku zanê feqîro îro yarışma hespa pê qumar e, İşte yek pera didê, yek pevre çîk dikê weke qumarê dileyzê, yek didê ser wî hespî. Îro heram e. Çima? Mesela tu rajî tişkî berî vêga û tu vaqiya îro tu tespît nekê, tu fehm nekê tam îro çi ye û wî çaxî çi bû, dê tiştê çap didê. Dê fetvayê çap dê û ew hemû tişt li hev kevin. Mesela yarışma hespa berî vêga helal sunet bû, îro yarışma hespa wextêk mêzêne însan pê wa qumarê dezin. Tamam pera pê wa dikin. Heram e. Tamam mecbûrek zanibê mêzinin. Ev fetvaya Mêrdînê dibêjin ji bûna însanê îro asla nayê qebûl kirin. Çünkü însanê berî vêga Mêrdînê eskerê Tatar hatin tamam ew eskerê ji derve bûn. Eskerê îro dewletê me kînin? Ji qewmê xwe me tên. Esker qewmê me ne. Însanê mezinê Tatar ew neqeba xwe de dihatin. Îro em her çar sala pênc sala em raha xwe didine partîkê haşa we kelam nadin yanî eme însan tên raha xwe didine partîkê û her çar pênc sala ew wî taxûtê xwe reîsê xwe seçmîş dikin. Ha însanê berî vêga Musman wextê çaxê Mêrdînê wextê neqeba we de pevçûn hebû tiştek hebû diçûn cem Musman kî Musman pevre anlaşma dikirin yanî hukma İslamê dane we. Îro ka hene Tirkiyê em deverke dî em nakê û hineka re pev biçin ew însanê wir ew we dê mehkema taxûtê. Ne wile. Yanî însanê ê ku wê dewleta taxûtê ê wê şirkê zemt dikin kî ne? Qewm e yanî qewm e. Ma kes mesela nehatiye Tirkî eskerê Amerîka hatine Tirkî gotine em ê vir vêga hukum bikin. Eskerê me ne yani eskerê zarokê bûnin. Bewl û nikana vê û wî bixine wek hev. Tamam îro mesela dewletê me Musliman e qewmê me ew qewm e ê ku wê şirkê Nahên bişkin. Ew in ê ku wê şirkê heyat ne wê şirkê. Ê ku bin vê şirkê de ne, wê şirkê tênin, wê şirkê û va taxûta ra xwe dine wa alî wa dikin. Ne weke berî vêga ye ku bijne ev qewm mukmîn e, musliman e, ev naxwazine va taxûta va red dikin, înkar dikin, neqeba xwe de çêdikin. Ne wilo ye. Mêzin ez ji bona we dipirsim. Wellahî emîn be. Kîjan însan îro berî zaroka xwe bişîne eskeriyê, zaroka xwe bişîne polîs ya mesela ku bêxem nake, diçe cem xocakî bijî ey xoca pirske me heye ez karime zaroka xwe bişîme mesela cem polîs yan esker vê dewleta taxût yan kîjan însanek rokê gotiye ka em cem xoca em ê xoca pirsin ya xoca yek ra xwe bide vî taxûtî rast e ne rast e însan çi kiro dibêjin nabêjin çima ne ne xema wa ya dînê îslamê ne xema wa ya. Çimkî ew muşrik in, ew nake vê şirkê zam dikin. Bewloyek nikare fetvaya Mêrdînê û îro bixe wek hev. Çimkî berê vêga ew qewm ne wek hev bûn. Însanê îro vê şirkê zam dikin. Bewlo em hukma ku em didine vî qewmî ya şirkê ye, kafir in. Meyzenin ez xwazime çikê dî bêjim wextê ew Tatar hatin, qewma Tatar qarşî Muslimana ketine wir de Wa dipirsin, ew mêş dikin, ezanê dixwînin, Quranê dixwînin, vanakê dikin. Pere İbn Teymiye dibêje, çimkî însan alim digotin em çi bikine vê gava? Em qarşî va qewma Tatar em çilo herb bikin? Em bêjin ev murted in, ev xaricî ne, em çilo qarşî va derkevin, em çi bêjin ev kafir in? Pere İbn Teymiye ra dibê dibêje, Win min neqeba wa de bibînin, Quran ji ser serê min bê, rajin min bikujin. Tamam. Yanî kî neqeba wa muşrîka de bê, kî alîkarî bidê wa, sefa wa de bê, ew ji wa ye. Bê şüphe. Mêzinin qedîyat tarîxa İslamê de ev Fatimî Ubeydî hebûn. Tamam. Ev ev kafir bûn. Dînê me İslamê de ew ne Müslüman bûn. Tamam. Tên rokê qedîyat dipirsin. Dibêjine ey qedîyat Hukma wî însanî çi ye ê ku sunnî bê, sunnî bê û mesela camîya yeke va Fatimîyên Ubeydî camîya wa de îmam bike. Sunnî ye ema yek rabê camîya wa de îbadetê bike. Hukma wî însanî çi ye? Qadê Îyad dibêje ew însan Roja Cumayê naçe ser xutbê û nabêje mesela vê dewleta me mudafa bike, muhafaza bike ey Allah, ey Allah qarşê va mezinê me rehmetî be. Vê nake nabêje. Gotina belê ya şêx. Wilo dibêje. Dibêje nexwe hukma wî însanî çi ê guherê ser wê xutbê selat û selam ser peygamberê me aleyhissalatu vesselam bixwîne. Bayra rabê selat û selam ser Ebû Cehil bixwîne. Gotina ew însan muşrik e kafir e. Ha ha Qadî Îyad gote ha nexwe ew jî ê ku rabê sunnî bê kî bêxem nakin camî wa de îman bike ew nake jî dibê muşrik û dibê kafir. Û hemû alim bêjin ê ku safa wan muşrika de bê ji bo nawa bişuxile xizmeta wa bike ew bûye murted. Ka mêzin îro zaten ev alçaq ev ehlaqê alçaq Ev ahlaqê rezîl, ev özel çek tek vî çaxê me de sanki heye. Mezinin. Tu nikarê nikar rabêje ev taxût e, ev kafir e, ev dijminê me nin. Ema ez ê çim, ez ê cemî şixulim, ez ê perê xwe cemî stênim. Ez ê dîsa çim belkî ew maaşên bidê min, ez ê çim arî wî kim. Tamam ez dîsa nabêjim ew qasî pîs e. Ya însanê berî vî wextê digot ev duşmanê min e, wextê tu çû tu hê xizmeta wî dikirin digotine tu însankî bênamûs î, tu însankî şerefa te nîne. Şo dikare dijmanê xwe, dijminê xwe, ê ku dijminê te ye nê, dînê Îslamê de dijminê te ye, tu çilo karê herî wî re pevre xizmeta wî bikî. Ev özel tek vî çaxê me wilo ye. Însanek zaten xwe hinek dijminê te bê, tu xizmeta wî nakî. Tu cem wî nasekinî. Tu wî berî, tu qarşî wî derdikevî, tu wî nefret dikî. Ev wilo ye. Meyzin ez tê me înşallah sonê însan dibêjine me Cana dibêjine temam hûn dibêjine mesela vêga ev qewm qewma mesela kîjan bê xem nake mesela qewma me ya Iraq bê yên qewma me mesela ya Îran bê Fars bê ya me Sûrî bê yan Tirkî bê xem nake ku dê bê ev qewmê wir ew hûn dibêjine hemû kafir in hûn hukma kafira didine wan. Em dibêjine erê dibêjine ê temam belkî ne qeba we de musliman hene hûn çilo kane bêjin ev hemû qewm kafir in. Em jî dibêjine mêzin ev usula hemû peygamberê me ne. Peygamberê me çunkî Hatine mezin Nuh aleyhisselam. Allah Kur'an de dibêje wextê Nuh hat dua dike dibêje ya Rabbî ya Rabbî hemû kafira dinyayê bikuje. Ya Rabbî tu kafirkî tenê bihêlê. Kafirkî tenê bihêlê ew ê wî abîdê te ew wî însanê musliman ew ê ji rêya rast xapênê û ew ê zarokê kafir çêke. Hezretê Nuh ku zanîbû ew zarok kafir in? Ew zarokê kafir. Belkî zarok Musliman çibana. Hezretê Nuh çima wulqa zan dikir? Zan dikir. Hezretê Nuh tam ya rast got. Aqlî û fikrî olarak ya rast got û îmanen ya rast got. Çunkî însanik nava qewmkî de bê, ekserê wî qewmê û sifatê wî qewmî çi bin, yek ji wa ye. Tamam. Yusuf aleyhisselam dikeve hepsê çi dibêje? Dibêje İnni teraktu millete qewmi la yu'minune billahi ve hum bil ahireti hum kafirun. Ez wî milletê xwe min terk kir. Min wa milletê xwe terk kir. Ew çünkü ne Allah û roja qiyametê yeqîn dikin, ew kafir in. Ê belkî neqaba qewmê wî de zarok hebûn, belkî hinek hebûn ê ku îmana xwe diveşartin. Ne no. Ema çima bêje ew hemû qewmê min kafir in, ez wa kafira dûr im? Çunkî ekserê wê qewmê kafir in, însanê ku ware bin yek eynî hukmê didê wa. Mûsa, eynî mîsal. Mesela Mûsa tê, Weqale Mûsa ya qewmî în kuntum amentum billahî fe aleyhî tewekkelû în kuntum muslimîn. Ya qewmê min, ez ji bo nawe dixwazim hûn Allah tevekul bikin, hûn Allah yeqîn bikin, tek xizmeta Allah bikin. Dewam çi dibêje? Feqalu alallahi tewekkelna rabbena la tec'alna fitneten li qewmi zalimîn. Ew qewm çi got? Em Allah tevekul dibin, ya Rabbî tu ji me fitna vê qewmê zalîm me dûr ke, me muhafaza bike. Ê belkî nava qewmê Mûsa de însan hebûn ji Firewn tirsan îmana xwe diveşartin. Ê belkî weke Asiye saraya Firewn de însanê Musliman hebûn. Çima dibêjin ev hemû zalim in? Neqa dîsa zarok wir hebûn. Çima digotin ev hemû zalim in? Çunkî mêzenin wextê însanek rabê qewmik bibînê ekserê wê qewmê muşrîk bin. Sifatê wa Ê şirk bin, elametê Îslamê were nebin. Ew însan dijminê Îslamê bin, pişta xwe bidine Îslamê, eleqa xwe Îslamê newênin, yek hukma kafirê dê wa. Ew yek hukma ne Îslamê dê wa. Çunki ew ne Musliman e. Yek hukma kafirê dê wa. Ha, ema ev nayê wê maniyê hemû însanê nava wê qewmê kafir in. Ev em hukm didine wan bêjin ev hemû kafir in. Dek zanibek çilo muameleta xwe qarşi wa bike. Ev qewm kafir e pêşê. Mecbûrek vê zanibê. Tamam. Çünkü hemû tiştê ku ev tağut dikin, şirka ku ev tağut dikin, millet jî dike. Yani ev qewm jî dikin. Bewlo em bêjine qewm cahil e, qewm kafir e. Ama wextê were ya Mesela hûn çûne devekê însanek hate pêşe we, ha peyra gek û meyzinin. Hûn ê çi kin? Li kolin hûn ê pirsin, hûn ê araştirma kin, hûn ê bêjinê, hûn ê pirs kin. Aqîda te çi ye, îmana te çi ye, fikrê te çi ye, elametê îslamê wî re hene, ha yek vê nake dike temam. Yek yanî qewm sifatê wî çi bê? Yek hukma kafir dê we, Ama wextê wer ya yeko yeko ya însanê wir yek diçî wî însanî yek yeko yeko dipirsê. Mesela ev e. Mesela ev e. İnşallah we vê nakê fehm kir. Çünkü ev yeke zehf önemli ye. Derza zaten berî ez tavsiye dikim hûn nakê ji mêzin çünkü ew alametê İslamê û çima wî muhim e me got. Û ev jî inşallah Derza me ser yek qewm çilo dibîne, qewmkê qewmkê dewletkê yan memleketkê yek çilo hukum didê wî qewmê me vê nake got înşallah. Got sorû nebin înşallah em ê derza xwe îro xilas kin. Em ê înşallah derza xwe hefteya gor em ê dewam kin înşallah. Ve axiru davana enelhamdulillahî rabbil alemîn.